Dema ku hûn ji Tebqayê hatin hûn li ser rêkê rastî çi zehmetiyan hatin? Na ji cîrana ve makînê min tune bû pê derkevim bi dorî zorê em derketin. Yanî em pir qiçkî çûçik gi ser me ve gi bûn şil bûn gi rezîl bûn kol pîrê di me em giştî we bîn. Em wana derketin. Heta em giştin vi derê em rezîliqî ku me dî ne hene ne we. Ev çend car bûne tu koçber dibî? Çar car in. Çar car in em koçber dibin. Ê min kulfet nexweş e. Derbasî Pir vê re min ezab dî heta min got vi derê. Çi ye nexweşiya wî? Hûn çawa derman dikin? Tu kesbara dibe alîkar ku hûn der. Em xwe dikirin. Tu derman dikirî? Çend hezaran mesele tu di her mehê de dikirî? Teqrîben 150 hezarî bes hebê esab dikirin. Derxistinê em Efrînê derketinê ne weqf şewat bî. Bes ê şehbe hîn ev şewat bî. Hîn şewat bî. Wê tebxwe heta vidarê hîn hîn du bêl şewat bî. Çima gelek bi şewat bû? Ji ber ku ji Efrînê dûr diketin. Ê Efrînê me koçberin nedîbî. Em derketin me got em ku de me nizanin. Elhemdulillah em hatin Şehba hevala tiştek ji me kêm nekir. Û heta wê îro dîsa ji me kêm nekirine bes malî me re esas e. Hûn dixwazin vegerin Efrînê nava darên xwe yê zeytûnan. Tu dixwazî biçî nav darê xwe yê zeytûnan. Darê te yê zeytûnan hebûn Efrînê? Lê hene lê. Te çiqas bîriya wan darên xwe yên zeytûnan kir? Bes min bîrê kirî min neh sal e nediye. Neh sal bûne te darê xwe yê zeytûnan nedîtine. Darê zeytûnê jî ji bo Efrînê cuda ye.